Operasyona Gazaba Ferat bo kontrol kirina bajarê Reqayê do qonaxa xwe ya çaremîn de berdewam e û roj bi roj şer di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û rêxistina Daişê de li herêmên Bakur û Rojavayê gundewarê Reqayê girantir dibe. Lê li gel vî şerî rojane bi sedan sivîlên ku li herêmên şer dijîn koç berdibin û zirara herî mezin digihêje penaberan ku ti gav li pêşwantinê ye ji bilî koçberbûnê. Ji beriya hefteyekê ve utanaha bi awayekî rojane niştecîyên bajarên Reqa û Tebqayê ji ber giranbûna şer ji herêmên kontrola rêxistina Daişê direvin û ew ji aliyê hêzên Sûriya Demokratîk ve têne pêşwazî kirin. Û li gorî hinjêderên xwecihiyê bi sedan sivîlên bajarê Tebqa ji taxên dibin kontrola Daişê de koçberî derveyî bajêr bûn. Piştî ku hêzên Sûriya Demokratîk rêjûwan re parastin. Çavkaniyên xwecihî danezanîn ku di heyama 24 demijmêrên borî de bi sedan sivîl ji bajarokên Mezkenê, Dêrhafir û bajarê Reqayê koçber bûn û ew ber bi bajarê Minbicêve hatin veguhestin. Dalûwê deverê werin bi cihkirin, her wiha piraniya wan penaberan li kampên Minbicê hatin pêşwazî kirin û hejmara penaberên ku di heyama vê hefteyê de ji Reqa û Tebqayê koçber bûne. Li gorî odeya operasyonên Gazaba Ferat, sînorê 3000 derbas kir û ji ber dijwarbûna şer, hîn jî pêlên penaberên ku ji Reqa û Tebqayê direvin berdewamin.